Partiya Wetan û Rûspiyên Hesekê derbarê bûyerên Dêra Zorê de daxuyaniyek hevbeş dan. Piştgiriya xwe bi Qesedê re nîşan dan û teqez kirin ku tenê Qesedê nûnertiya gelê herêmê dike. Berdevkê Partiya Wetan Mihemed Derwîş daxuyanî li pêşiya Parka Xabûr a bajarê Hesekê xwend. Di daxuyaniyê de hewldanên derxistina fitneyê yên ku nîşan didin destê êlan di êrîşa Dêra Zorê de heye şermezar hate şermezarkirin û hate gotin destê hêzên herêmî di serî de jî Îran û Tirkiye di vê êrîşê de heye. Her di daxuyaniyê de Partiya Wetan û Eşîran helwesta xwe nîşan dan û gotin ew ji bilî Qesedê piştgiriya tu hêzeke din nakin. Her wiha diyar kirin ku êl û pêkhateyên herêmê de ku dolabên wiha baş nas dikin û xwedî eniyeke hevgirtî ne ku tu kes nikare fitneyê navbera wan de derxe. Di dawiyê de her du aliyan dan zanîn ku hewldanên ji bo parastina hevgirtina nîştîmanî ya Sûrî berdewam in û dê li hember hewldanên têkbirina ewlehiya herêmê bibin bendeka asê. إنما يشاع عبر قنوات إعلامية معادية من إطلاق اسم.